Ediyorum. Millet 26emîn xola Parlemana Tirkiyê bi sondxwarina parlamentaran dest pê kir. Serokê Tirkiya jî erkê pêkînana hikûmeta nû daye Ehmed Dawudoglu serokwezîrê wî welatî. Dawudoglu wê carê dikare bê pirsgirêk hikûmetê pêk bîne. Leyla Zana. Leyla Zana, parlamentarê HDP'ê li parêzgeha Agirî di rêwresma sondxwarinê de careke dî bi axiftina xwe Parlemana Tirkiyê hejand, dema ku bervajoya yasaya wî welatî bi zimanê Kurdî hêviya aştiya birûmet xwest û cihê peyva gelê Tirkên mezin got gelê Tirkiyaya mezin. Denîz Baykal serokê yekim rûniştina parlemanê sondxwarina Leyla Zana nepejirand û parlemantarên AKP'ê jî ji bo helwêsta serokê parlemanê çepik lêdan. Leyla Zana paş sondxwarinê got amade nîne careke dî sondê bixwe û her wisa got, Dema wê hatiye li Tirkiye guhertin çêbibin û ber bi aştiyê pengaw bêne avêtin. Hêjayê gotinê ye, ger bê tu Leyla Zana amade nebe careke dî sûndê bixwe, eger heye mafê dengdan di nav parlimanê lê bistînin. Ev e bo cara duhem e ku sûndxwarina Leyla Zana di parlimana Tirkiyê karvedan li pey xwe înandin. Beriya niha di sala 1991 an Dema ku Leyla Zana bo cara yekê bû endamê parlimanê bi zimanê kurdî axiftin kir û ji ber wê yekê hesaneya parlimanê lê hate istandin û bo heyama deh salan hate girtin. Ji aliyê din ve aloziyên Bakurê Kurdistanê dirêjî heye. Li bajarê Nisêbînê ya parêzgeha Mêrdînê ewe şeş roj e rewş aloz e û hatûçûna welatiyan hatiye qedexekirin. Bi gotina medyayên nêzûk li PKK'ê di vê demê de du welatî bi guleyên hêzên ewlehiyê hatine şehîdkirin û 12 kesê din jî birîndar bûne. Ehmed Dawudoglu, Serokwezîrê Tirkiya di axiftina herî dawiyê li ser aloziyên Bakurê Kurdistanê gotibû, Em ê tax bi tax, gund bi gund, çiya bi çiya û dol bi dol ji gerîlayên PKK'ê paqij bikin. Di hemberî gotinên Dawudoglu jî Doran Kalkan ku yek ji serkerdeyên mezin ê PKK'ê ye ragihand di zistana îsal de çalakiyên wan yê berfireh bin û mal bi mal, tax bi tax, gund bi gund û çiya bi çiya yê berxwe bidin. Hindek ji çavdêrên Tirkiya dilgiraniya mezinbûna aloziyan dikin û bi nêrîna wan Erdogan û hizba AKP'ê nihe vê gavê rijdin li ser wê ku bi rêka şer dawî bi PKK'ê bînin û bi nêrîna wan hêzên ewlehiya Tirkiyê bi enqes kerbê xortên ser bi tevgera gencên welatparêz diwekin da ku şer bikin. Ew dîmeneke hêzên ewlehiyê li bajarê Şirnexê ye. Ew bajare ku mîna bingeheke mezin ya PKK'ê tête naskirin, li wê derê hêzên ewlehiyê sloganên Allahu Ekber dibêjin, bi nêrîna hindek ji çavdêran ew şola hêzên ewlehiyê bo tûrekirina xortên alîgirê PKK'ê ye. Ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê jî çekdarên DAIŞ'ê her bi vê sloganê êriş dikin ser şervanên YPG û YPJ'ê.